netewî ye. Ji bo wê jî wefata dayê Ewêş em sersaxiyê him ji bo aîlê tevayî dayîka, dayîkê nemirê me, şehîdê me, dayîkê Kurdistanê em serxweşî û tevayî dixwazin. Yanî ew dayîk demê diçê rehmetê yanî serok dibîsê, serok dibîsê ema hinek bîranînê xwe bi dayîkê re dibêjê. Yanî divê dayê ewê ji demê çi wefatê ema gelek bîranînê xwe, tecrîbê xwe yî jiyanî, zaroktî yanî dibêjê yanî gelek ew dayîk ez gandim hinek merhela. Yanî çima her civînê dayê ewê ji sala wefata wê, roja wê yanî yazdey Nîsanê diçê rehmetê. Yanî seroketî her dayîka xwe tînê ziman. Çi pirtûkê xwe dinivîsînê tînê ziman. Yanî çima gereke dayîk tecrûba jê bide. Yanî çima me got ne dayîkekî normal e. Yanî dayîkê demê zarokê xwe xwedî dikê. Yanî gereke wek dibê bi bi çi xwedî bikê, çawa xwedî bikê, li ser çi fikra xwedî bikê, çi jiyanê ji wî zarokî re ava bikê. Yanî binere dayikekî ummî ye. Ne em na dibêjin îşte şadê me nînin, îşte me em çawa em bielimînin ne wisa ye. Dayikekî ummî bû û bi temen bû, di salê yanî kevin da bû. Ema çi digot bi mane bû. Çi ji zarokê xwe re digot manê xwe hebû. Yanî bi ew bû, yanî bi pênase dikir. Çawa zarokê xwe xwedî bike. Ema zêdetir em bêjin serok jî ne normal bûye. Yanî serok jî demê divê yanî bi roja rojbîna rêbertiyê de Di pirtûkê romana Amara hatî nivîsandin, yanî di rojê bûye de jî yanî dinya wek dibe ser û bin bûye di wê rojê de wek hewayî cew. Çima yanî hanîna seroketê jî di rojekî wek dibe pir wek dibe di kurdî dibe qiyametê de. Ema piştî serok dibe gelekî rengekî cuda dibe. Yanî xweş bûne wilo tê bêjê wê şevê ew ew hewa wek dû dû we dît pênc deqa de çi di qiyamet çêbû ê di roj şeva serokê werê dinyayê eynî wê şevê ji hêvar de heya serok tê dinyayê eynî wê yanî dinya bin guhê hev dikevê teqo reqo birûsk û filan piştî serok dibê yanî ew Zarok tê dinyayê hewa tê guhartin. Yanî ew ronahiya didê ser Kurdistanê di bûyîna Rêbertiyê de ye.